Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku çekdarên Esed çekdarên grûpên bi ser opozisyonê ve yên li hevhatin li gel wan kiriye li parêzgeha Der'ayê veguhestine eniya Idlibê ji bo ku şer li tenişt wan bike di eniya Idlibê de. Li gor heman rewangehê ku çekdarên Esed wate artêşa rejîmê di danûstandinan de li gel serkirdeyên grûpên opozisyonê yên li Der'ayê dimînin û gihiştiye rêkeftinekê li gel wan bi merema tevlêkirina wan grûpan ji bo hêza xwe ya çekdarî ya ku amadekariyan dike ji bo şerê Idlibê. Rewangehê diyar jî kir ku çekdarên Esed bi sedan çekdar ji Ğûteya Rojhilatî Şamê veguhestine Idlibê û ji wan jî hejmarek mezin heye ji çekdarên grûpên ku li hevkirin li gel çekdarên Esed kirine ku tevlî wan bibin û şer li gel wan bikin. Rewangeha Sûriyê ji bo mafê mirovan got jî ku çekdarên Esed û grûpên çekdar prosên amadekariyan dikin ji bo êrîşa Idlibê ya mezin û hêzên bi ser çekdarên Esed ve li devera di navbera çiyayên Lazqiyê ta gundewarê Helebê yê Rojava ku di gundewarê Idlibê yê başûrê rojhilat re derbas dibe û deşta Xab li bakurê rojavayê Hemayê belav bûne. Li aliyekî dî heman rewangehê diyar kir ku grûpên çekdar yên li Idlibê dimînin û Desteya Tehrîr Şam, Nusra pêştir û hevpeymanên wan ew jî amadekariyan dikin ji bo her êrîşekê ku ji nişkê ve prosa leşkerî li Sûriyê di wê deverê de tê de bê ragihandin.